Belê temaşevanên birêz li ser Encûmena Ewlehiya Navdewletî û biryara gihandina alîkariyan bo Sûriyê li ser vê mijarê radiwestin li gel mêvanê xwe birêz Sedûn Şêxo siyasetmedar gotûbêj dikin. Birêz Sedûn hevdema te baş be. Sedemên sereke çi ne ku vê carê civaka navdewletî doseya gihandina alîkariyan bo Sûriyê aloz kiriye? Sedem jê çi ne li gorî nerîna te? Gelek spas, dem baş ji te û temaşevanê Argirê. Sedem di nerîna min de zêdeyî sedemekî hebû vê neqlê bêtir wilo Rûsya hişk bû di helwesta xwe de û heta niha tevî do Ew roja dawî bû giyandina alîkariyê mirovî derbasî Sûrî bike anha îro derî hat girtin û tevî vî hawî gizêdeyî pêşniyara a salekê vîto bi kar anî Rûsya û pêşniyara endamê ê ne daîmî di Encûmana Ewlekariya Navdewletî de gotin bira neh meh be wek tu bêjî ne salek a Amerîka û Brîtanya û Fransa û ne şeş meh a Rûsya pêşniyar kir. Tevî vî hawî jî heta niha Rûsya ji a xwe daneketî divê zêdeyî şeş meha nake. Ev ya Rûs dixwaze fişarekê li ser dewletê xerbî bike. Ew dewletê xerbî giş bûn yek di di wecihê Rûsya de di şerê Ukrayna de. Ev ya wek bersivekê li ser ji wan re yî. A dudda Rûs dixwaze alîkarînî zêdetir ji rejîmê re misogir bike di riya vê fişara xwe re ya wê xedematine zêdetir bigihînin di riya rejîmê re derbas kin û ya ez erê nakim li ser dirêjkirina derbaskirina alîkariya di riya Tirkiyê re. Di ber vî Belê, yanî Rûsya doseya gihandina alîkariyan bo xizmeta berjewendiyên xwe yên rejîma Esed bi kar aniye û li dijî biryara encûmenê rawestiyayê. Belê, yanî bi biryara tevî ge ev alîkariyê ge derbas dibin rejîma Sûrî sûdmend jê Bêtir ji wan penaberê gul Rojava û li Bakurê Sûrî ne. Jimara wan zêdeyî 4 milyon însan e. Rejîma Sûrî gelkî jê sûdmend e. Ji xeynî derbaskirina alîkariyê di riya wan jî derbas dibe. Ev di dewra di stendina biryara di berî şeş berî salekê ev wek dibêjin em bêjin qanûn a ne bi şekil qanûn ew ev vê tesmiyê lê dikin û et-teafî el-mubekker yanî alîkariya rejîmê di xizmetguzariyê de misogirkirina avê û xizmetê êg serf sehî û êg perwerdê alîkarî di di warê tenduristiyê de ev li vê derê jî di riya Encûmana Navdewletî a Selîb El Ehmer ew jî alîkariya Ji rejîmê re diqedimîn heta ew sala çû Rûsya derbas kir ji wan re di riya Tirkiyê re û Bab el Hewa re alîkariyê bidin penabera. Anuha pey wek tu bêjî daxwaziyek Rûsyayê din jî heye alîkariya di warê Enerjiyê di kehrebê de jî alîkariyê bi rejîmê re bikin û evana ev ev alîkariyana û ev peyvanê dibêjin teafî mubekir evana giş muxalif in ji biryarê navdewletî re. Yanî Birêz, her dihat gotin ku eger Rûsya. Her rişt be li ser redkirina dirêjkirina demê gihandina alîkariyan bo Sûriyê, welatên herdem endam di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de wê mîkanîzmek nû bibînin ji bo ku alîkariyên mirovî bigihînin nava xaka Sûriyê. Gelo ev mîkanîzma nû ya ku welatên herdem endam di Encûmena Ewlehî de pêşinyar kirine, bi nerîna te wê bi çi rengî be ev mîkanîzma nû? Di nerîna min de wê ev hêzê navdewletî wê îstislam nebin ji vîta Rûsiyê re. Qet yanî wexta giş bûn yek bi hevdûr û alîkariya ne mirovî, alîkariya çekdarî û sîlah gidan Ûkranya di wecihê Rûsya de û hemî bi alîkariyê mirovî jî û bi hemî hawî bi siyasî alîkariyê didin Ukrayna di wecihê Rûsya de wê li ser erda Sûrî wê Xerb û em bêjin Ewropa û Amerîka wê xwe li pêşiya vîta Rûsî ebeden netewîne. Yanî wê wê riya jêr bibîne. Wê riya jêr bibînê bes ew heta nuha zelal nebûn tevî radigihînin dibê dibê wê alîkarî wê berdewam bibe û em ê riya bibînin û em ê derbas kin. Bi tekîd jî wê wê derbas kin wexta em ê Rûsya heta dawiyê bimînin li ser helwesta xwe. Bes ez Di nerîna me de ez dibêjim egleb bi îtîbar îro wê dengdan tune bi di meclis em de sibê wê dengdan hebe egleb wê Rûsya qebûl bike pêşniyara a Îmarat û Xana gi neh meha dirêj bike. Bela di vî warî de Rûsya û rejîma a Hevalê helîfê Rûsyayî sûdmend ji vanî alîkariyar bêtir ji penabera. Wexta Rûsî bimîne li ser helwesta xwe heya dawî ev dewletê xerîbî wê riya bibîn wê alîkariya bidin penabera li wê derê Rûs û rejîma Sûriyê ew ê perîşan bibin. Baş yanî heta niha razîbûn li ser dirêjkirina demê gihandina alîkariyan bo Sûriyê nehatiye kirin. Hîn em bêjin Rûsya li dijî wê û vîto bikar aniye. Ji xwe wê bandora rawestandina dirêjkirina demê gihandina alîkariyan bo Sûriyê wê hebe. Bi nerîna te bandora rawestandina gihandina alîkariyan bo nav xaka Sûriyê çi bandorekê li ser xelkê Sûriyê dike û çima tirsiyekê tîne holê birêz? Eger nehat dirêjkirin. Niha dirêjkirin metirsiya wê gelekî mezin e. Ev 4 milyon 4 milyon niştecî li vê deverê hene ê alîkarî derbas dibe hêla wan û bi zêdeyî 2 milyon û nîva jiyana xwe dikin ser vê alîkariyê. Yanî wexta ge ev alîkarî bisekinê yanî wek em bêjin bêjin qumbela ke beşerî wê wê biteqê ne Turk razî ne ge ge bi sedhezara penaber derbasî cem wan bibin û ne Xerb razî ye wê wê Hemî hewlê xwe bide ge wan penabera di wê deverê dibihêle. Bela ge hat û em bêjin ev kombela beşerî teqeya wê her derbas bibe bi sedhezara derbasî xerbê bibin û bi talî wê ebeden xerb nehêle ge rewşa wan bigihêje vê astê. Bes îja ev wilo ye mesela Rûsya werê encehiyê îbtîzazek siyasî dike di ser riya umûrê mirovatiyê. Birêz, pirsiyarek heye, yanî dema ku civaka navdewletî nikaribe alîkariyên mirovî bigihîne gelê Sûriyê, çi wateyek ji Encûmena Ewlehî re heye binerîna te? Ev sîstema Encûmena Ewlehî a Navdewletî werê yek şeş endamê wê hene heq mafê wan ê vîto heye û mixabin Rûsya wî mafê xwe dijî di warekî di warekî mirovatî de dijî derbaskirina alîkariyê mirovatî ji kesê penaber ê di bin çandira re bikar tîne. Ew ji bo zixtek ew fişarek çê bike li ser Xerbê, li ser mewaqifê Xerbê li Sûrî û li Ukrayna. Ev tiştekî ev sîstema encûmanê bi vî rengî bes a tê mere dibêje gerek eveya sîgnalek bi Ev hêzê navdewletî taybet Amerîka û Ewropî gê kar bikin biryara Encûmena Navdewletî 2254 eweya bi cî bi cî bikin û miletê Sûrî ji bin rehma vîta Rûsya derkeve û heta ge av û xwarin û nanê wan wê bi vîta Rûsya derbas bibe û derbas nebe ev ya tiştekî gelekî Gelkî muîbe ge hêzek xwe dibînê hêzek sereke ser asta navdewletî. Niha civaka navdewletî û Amerîka bi cidî kar nakin li ser cîbicîkirina biryara 2254? Heta niha werê xuyayê ev biryar çend sal derbas bûyî ji Encûmena Ewlekariya Navdewletî derket û heta niha cî bi cî nebûyî û a niha jî wê wek derbaskirina alîkariyê merovatî wê an derece de cîbicîkirina wê jî wê nerehet be wexta şerê Rûsya û Ukrayna li dar be. Yanî înîkasat û irtîdadatê şerê Ukrayna û Rûsya dîrek li ser erda Sûrî rû dan. Mixabin û aniha îja miletê Sûrî jî ji xeynî fatora şerê 10 sala li ser erdê Sûrî rejîma Sûrî û Rûsya dijî vî miletî kirin aniha îja miletê Sûrî fatora şerê Ukrayna jî datîne û vayê di riya Av û xwarina wan re xuya bû derket. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Se'dûn Şêxo siyasetmedar tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.